Raportên destpêkeyên jî servîsên BiLez nîşan didin ku heft zilam, ku hemû ji Spanyayê ne, piştî roja duyemîna festîvala gaya San Fermin li Pamplona, bi sivikî birîndar bûn. Galî kolanên Pamplona li bakurê Spanyayê bazdan û bi hezaran bazdanvan xistin erdê. Yek ji jî keriyê veqetiya û beşdarvanek avet hewayê. Kevneşopiya bazdana gayan a seresibe xala herî giring a festîvalê li Spanyayê, ku bi hezaran kes bi verekî an bêwijdanî li ser rêyekê kevîrî û zelikok direvin da ku jî şeş gayên ku ber bi kada gayan a bajêr ve direvin birevin. Çarînan gelekên din jî ji ber ketineyê dimirin. Di heman demê de temaşevan jî balkon û astengiyên darîn ên li ser rê hatine danîn temaşe dikin. Ev pêşandan li ser anserê velêt, li ser televîzyona Spanyayê tê veşandin.